ورا الوحدة هيك يمكن دقائق بس تغدى وصلى وطلعنا، يعني عندنا بعض الضيوف قاعدين ينتظرون. ما يفرقنا شيء. ان شاء الله احنا بالعكس ان شاء الله يقوينا. نتوحد نتقوى اكثر بعد. خاصة اليزيدية احنا نحتاج نحتاج هيك هيك قادة، بس احنا زردشت واللي اللي مثله ما ترددوا بيوم. Îro em li vê derê hazir wîne taziya Qaîdê Êzidî Zerede Şingalî. Ez weke bi navê Foca Laliş û Lîwal û Îmam Husên û emeliyatê Heşid em hatîne vê derê taziyê ji me re serbilindiya heke em hadir bûyîne li taziya birayê xwe El-Qaîd Şehîd Zerede Şingalî. Bi rastiya Xwedê ez û elaqetên min wî gelekê vêg re qewî bûn. Berî berî ke ez bikevime Heşid jî de û yimkin berî heke heke yebeşe jî qewî bibê gelekê. Em weke dîfaen li ser kerameta Êzidîtayê em gelekê em şarikîn mareka şerqî aliyê şerqî î li Erebiyê û til Koçer wan hetanekî em li til Hemîs wan re em derneketin em vêg re min gelek gunda em tehrîra wan em şarik bûn. Û hetanekî ez çûma ez çûma Heşid jî û piştî min geştine minteqa Şingalê û ew jî bi ser Heşid ve mehsûb bûn ke quwa eskerî li minteqê de. Dîsa elaqatên me û îtisalatên me vêg re hebûn û heta berî ve fetrekê yanî li mal jî min li bayek û dorûniştin li mala me bi xwe min bayek û dorûniştin yanî elaqatên me vêg re qewî bûn ke şexsî ye û tensîq eskerî ye jî em vêg re gelekê di ew bûn. Îro gelekê em xembar in bi şehîdketina wî. Û em dibîjin em dibîjin çend xêrxwazê Êzidiya hemû ka em dibîjin ke şehîd şehîd bû em dibîjinê tê ew yek nikarê wî bikujê û ew nehatiye kuştin lêinnehu ew tarîx e û yek nikarê tarîxekê bikujê winda bike û em dibîjinê tê ew dinya pî tişerref bû. Mexsed a hedefgirtina qiyadêt Êzidiya diketêne hedefgirtin heçê jî gehişte astekî gehişte pilekê bilind têye hedefgirtin. Li wê dirê ez dibîjim eva nesîbê Êzidiya eva ev tişt e. Yan ew heçê jî ke şehîd bûyî yimkin ne me divî û ne wî divî li tarîxeke dîtirê de ew li mecalekî dîtirê de heyata wî xelas bûyî bi talî hatî li vê dinyayê de. Em pî em pî tişeref dibin û em pî serbilind dibin. Heke ketine tarîxê wan tarîxek çêkir û tarîx li pî wan re xera nebû. Ew tarîx ji wan re ma û ji me jî re man pî serbilind in. Eva mesela ka têne hedefgirtin qiyadiyet Êzidiya çaxê em dest bi vî karî dikin em zanin ke çî li pî me ye. Em zanin çî li pî me ye. Ne maneha em ê vê caka çaxê em bêjin ele mirine li pî me ye ya heyata me wê ser em ê şehîd bin heyata me yê bi dawî yê. Ne maneha em ê dev jî berdin. Ew tişt nîn em dev jî berdin. Miletê me ji ruhê me bihatir e. ورا الوحدة هيك يمكن دقائق بس تغدى وصلى وطلعنا، يعني عندنا بعض الضيوف قاعدين ينتظرونا.